Belê temaşevanê me em nas bikin bêtir kongir çawa birêve çû, kî tê de beşdar bû, çi nîqaş tê de hatin girtin û çi biryar jî hatin girtin. Wê rojnamevan Hakan Yalçin diriya Skypeê re beşdarî bultana me be. Hakan êvara te baş be. Îro kongreyeke bi heybet ya Partiya Çep a Kesk hate lidarxistin. Em nas bikin kî tê de beşdar bû, çi nîqaş hatin kirin, çi biryar di vê kongreyê de hatin girtin. Kerem bik. Yanî îro Partiya Çepên Keska kongra xwe ya çaremîn ya mezin pêk anî li ber ku îro Enqerê hat pêk hat anîn. Îro gelek guherandin çêkirin. Belê ku em pêşê derbasî vê mijarê nebin ez dixwazim tiştekî piştî 14 Gulanê de li Tirkiyeyê de li Tirkiyeyê de hilbijartinek hatibû kirin. Piştî hilbijartinê ew Partiya Çepê Çepa Tirka li ber ku Partiya Çepên Keska li ber ku çend program dabû pêşiya xwe plansaziyê wê hebûn. Ev plansaziyê wan çi bûn? Li ber ku gel re civîn kirin, gela him Kurdistanê him jî Tirkiyeyê la civîn hatin kirin. Em nava ser van civîna de nîqaş û pêşniyarî hatin hildan. Piştî wî jî konferans amade kirin. Piştî konferansa li ber ku nava xwe de nîqaş çêkirin. Belê piştî wî derbasî kongrê bûn. Îro jî em dêna îro jî li kongra xwe li Enqerê li ber ku hat ya kongra xwe çaremîn pêk anî. Em dikarin ji vê bi kongreyê ha bêjin. Belê ya yekemîn navê partiya navê partiya Çepên Kesk hat guherandin li ber ku bû partiya wekhevî û demokrasiya gelan bû. Dûra jî hûn zanin hevserok wî hatin guherandin. Hevserokê wan jî li ber ku yê parlamenterên Sêrtê Tuncel Bakiran û parlamenterê Edenê Tulay Hatîmolar hat bû hevserokên partiyê. Dûra partiyê de hene nîşe deketin pêş. Evna nîşana çi bûn? Li ber ku nava gel de jî gel re jî civîn kiribûn, konferansê xwe jî kiribûn. Van konferansa hine nîşe deketin pêş. Evna nîşanê nîşene tecrîda ser Birêz Ocalan ya girankirî ya Îmralî, girtîgeha Îmraliyê de li bo tecrîd were eşkinandinê rê û rêbazê çawa be. Ya duyemîn jî pirsgirêka Kurd yê ser rêya demokrasî çawa were çareserkirin. Ya sisê jî li ber ku rêya sisiya de gereke israrcî bin li ber vî eva dabûne pêşiya xwe. Îro ji me dêna Xwedayê li ber ku kongrê de û Rojhilata Navîn, Ewropa, devdorê hemû cîhanê nûner nûner û serokên partiya û kesên nasî, akademîsyen û tevlê vê tevlê vê kongreyê bûn. Piştî kongreyê de em nîşa deketine pêş. Ya yekemîn îro li Partiya Çepên Keskan yanî navê xwe guherand û çi deketû pêş li ber ku ev em bi dêna xwe dinê her tim siyasetmedarê ku tê de kar û xebatê wî dikin endamê wî yê ku nava rêxistinê cî digirin her tim tên binçavkirin dikevine girtîgeha. Ê li ber ku em nana çawa vê faşîzmê were işkênandin eva faşîzma çawa were işkênandin ya yek eva jî hat gotin li ber ku rê û rêbazê vê jî dane pêşiya xwe ya duyemî jî li dewleta Tirkiye ya faşîst li ber ku rojhilata li ber ku Rojavan êrişên li ser Rojava ji bo vê gereke çawa sekneke çawa bine pêş eva dekete pêş. Ev belê zaten hevserokên yên nû em Tuncel Bakiran gelek sal e nava kar û xebatê partiyê de ne. Demekî jî demekî serokên partiya ya me berê û HDP'ê de bû serok. Yanî em dikarin gel em bêjin çar derê her çar him ji Kurdistanê him ji Tirkiyeyê gelê welatparêz û yê çepên Tirka û em bêjin Ewropa jî çepên yê ku nava çepên nava çepan de siyasetê dikin ewna jî tevlê bûn û ber ku dayikên aşitiyê û ber ku yê ku aştîxwaz gel bila tevlê bûn. Yanî li ber ku meriv dikare wiha bêje rastî jî kongreke yanî weke em bêjin avakin damezrandeke nû weke em bêjin notan da çawa wisa ku hêz û coş bû îro dîsa jî gel tevlê bû gelek astengî derketin li vê derê mesela li ber ku em bêjin li wê ewlehiya wê derê girtin gelek astengî der gela astengî derxistin em bêjin cil û bergê wan astengî der ama rê dawatê dema ku li pêş otobêza û wesayîta hatin astengî ji wan Her çiqas astengî derket pirsgirêk derket pêşî gel îro hezaran kes îro Enqerê tev vê tev vê mijarê bû tev vê kongreyê bû li gel daxwaza wî pirsgirêka Kurd li ser rê û rêbazê demokrasiyê were çareserkirin ya duyemî jî û birêz Abdullah Ocalan li Îmraliyê de ser tecrîdeke giran heye eva tecrîd çawa were işkênandin gereke rê û rêbazî werin. Baş e. Hekan ji bo wê jî Kurdên li Bakurê Kurdistanê û azadîxwazên li Tirkiyeyê Pêwîst e piştevaniyeke çawa bidin partiyê? Belê, îro em dina xwe din îro HDP û yanî em bêjin partiya çepên kesk li ber ku gele partiyên çepên Tirkiyeyê de yê ku. Xebata dikin û em bêjin tekoşîn din were cî digirin. Van kesên ku tevlê bûn ya da kesên ku wan re rê dimeşin em na jî dibêjin ku wek hêz hêzên me hemû tev li hev in eva faşîsta yanî eva faşîzma ser gelê Tirkiye û gelê Kurdistanê de were eşkênandin gele rê û rêbazê wan yanî em bêjin li ber ku vê derê tiştek wiha derkete holê Her kes li ser zimanê xwe û her kes ser rengê xwe û her kes jî li ber we xwe ser nasnama xwe xwe bide fehmkirin û xwe bide nîşandin. Yanî weke tiştekî wiha hate çêkirin. Îro ku me îro têna xwe de ji gele çepên tirka jî ya da gele çepên ku Tirkiyeyê de cî digirin xebata dikin îro tev li vê bûbûn. Dîsa dîsa li Rojhilata Navîn de û ber ku dîsa jî em têna xwe dê li ber ku Ewropa li Amerîka li gelek deverê cîhanê her kes tev lê bû. Mesela Tiştek wiha hate gotin, ber ku eva çi bû, gereke îro Tirkiyeyê de û zindanê Tirkiyeyê de siyasetmedarê Kurd yê ku tekoşîna Kurd in ji bo azadiya gelê Kurdistanê ku yê ku şer dikin û hatine girtin, ji bo van gele zanî zor û zehmetî ser wan. Belê temaşevanê me ev bû. Kerem bik, kerem bik birêz Hakan. Pêşeroja me de û em bêjin partiya wekhevî û ya demokrasî ya gelan yê çi bide pêşiya xwe? Gerek em hinek viya biaxivin. Li ber ku pêşeroja me de ji bo girtîgeha ji bo girtîgeha de li ber ku ji bo vî em bêjin komîsyonê werin çêkirin li ber ku her tim tekîliya girtiya û vê komîsyonê hev re yê çêbin û ser navên saziyên ser navên saziyên mafê mirovan jî nava vî kar û xebatê ya duemîn jî li ber ku çawa Em bêjin hijmendiya ya demokratîk modernîte gel were naskirin û gel evê hinekî perwerdehî be çawa bin dibistanê akademiyê were vekirinê yanî yê siyaset akademî were vekirinê yê ji van derê Kurdistanê piranî Kurdistanê were vekirinê piştî wî jî yê Tirkiyeyê de çend cî were vekirinê ama pêşeroja me de hêdî hêdî van yê van Dibistana zêde bikin û gelê were perwerde kirin û gelê vê wê perwerdehiyê de tevlêbûn û çawa têkoşînek çawa bidin pêşî xwe pêşiya xwe bidin pêşiya xwe wisa pêşeroja me de tişta tê dikin. Ya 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 herî muhîm jî ya ya herî girîng jî rêya sêyemîn. Belê heta niha jî rêya sêyemîn jî dihat gotin û ber ku her tim jî ser vê jî israr dikirin. Rêya sêyemîn him daha zêde were fehmkirin, him rêya sêyemîn çi ye, him ger re Çawa were çêkirin yê wisa bide pêşiya xwe li ber ku eva jî nava nîşê wan de derketine pêş. Tuncer Bakiran li vê derê mesela Tuncer Bakiran li ber ku hevserokên nû axivandin nekir got em hetanî tecrîta Îmraliyê ya ser birêz Ocalan neşkênin em nikarin û azadî em nikarin û wekhevî nikarin weka em nikarin vî welatî de bijîn. Yanî gerek tişta herî muhim û ser birêz Abdullah Ocalan li ber ku tecrîda ser wî were eşkirandin. Ji ber vî jî çend polîtîkayên çend polîtîka dane pêşiya xwe yê vana dibînin cî ana wisa tê dîtin û li ber ku îro me dîsa jî mesela tiştek wiha kişand gel gelek coş tevlê vê tiştî tevlê vê kongreyê bû yanî serê sibê hatin û tevlê bûn û govend kişandin cil û bergê xwe kurdewarî ve wisa tevlê bûn tevlêbûnê re wisa bi coş bi kêf yanî gelê Kurdistanê rastî jî diyar kir ku eva yanî tekoşîn û tekoşînê de rêya tekoşînê de xêncî rêya tekoşînê tu çare nîne li ber ku ez dikarim kurtasî ji bo kongreyê jî viya bêjim. Gelek spas ji bo te rojnamevan Hakan Yalçin di derbarî lidarxistina Kongreya Partiya Çep a Kesk beşdarî bultena me bû spas ji bo te.